Qamişlo festîvalek heye, navê wê Festîvala Havînî ye. 260 heta 270 konî hatine vegirtin û kompanî, xwaringeh û projeyên biçûk tê de beşdar in. Wela ez û hevjînê xwe hatine û gelkî xweş e û maşallah alem de rû tên yanî tiştekî gelekî xweş e. Tu çi bixwazî tê tey. Gelekî xweş e. Cewê wê gelekî xweş e. Rastî em ji malê jî baz didin. Ji ber germê û ji ber heraretê em di vir derdikevin. Gelekî ecwayê xweş e. Xwedê bexbexayê me jî hatiye, ecwa hat bîne gelkî mebsût e. Berî ana direqisî jî ka bireqis, haliye nareqise. Erê wala gezad e. Dem baş bexbexa. Dem baş. Tu çawa yî? Kuku bê dem baş. Ev festîval te çawa dî? Bê dem baş de. Te çawa dî? Ê naştexile aleme nifedî te. Ev festîval pênc rojan dirêj dike. Ji demjimêr heftê êvarî dest pê dibe û heta duwazdeh şevê berdewam dimîne. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Parka Azadî li bajarê Qamişlo.